Derbarê berdewamiya nêzîkbûnê di navbera Tirkiye û rejîma Sûriyê de ziber xwe bi du mêvanê xwe birêz Beşar Emîn, endamê Polîtbûroya Parta Demokrata Kurdistan Sûriye ku niha dê bi awayekî rasterast tevlî bultena me be. Silav û rêz birêz Beşar, destpêkê de şirova te ji pêşveçûnên nû di navbera Tirkiye û rejîma Sûriyê de çi ne? Silav û rêz ji we re û karmendê we re û temaşevan û guhdarê we re. Bawer bike dibêjim ji wextê a wezîrê dîfaa ku rûniştine li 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 Mosko ez dibêjim ji wê çaye û hetanî anha ew pêşketa zêde xuya ez dibêjim xuya nebûyî. Ji ber çima ji ber Amerîkan li gor agahiya Amerîkan ketin ser xetê û Amerîkan û Tirkî an hene belkî guftûgo di nav wan de hene, danûstin di nav wan de hene. Bi nisbetî meseleyê mesîrê Qesedê musteqbelen çi bê, bi nisbetî wan û Ukrayniyana ji Tirka tê xwestin di mesela Ukrayna de li tenişt NATO bi sekine. Yanî zêdegaviya Tirk dike di alî Rûsa de, têkilî bi alî Rûsa de. Meselê wan û rejêmê berî jî me got, me got wela Ereqîlê wê gelek hene. Eleqîlê wê gelek hene û meselê wê ê zehmet heta ê ne mimkin jî gelek hene. Meselê muhacirînan nemre yekê. Dûr e Tirk menteqak amin dixwazin, dixwazin 30 kîlometr vala bê, dixwazin quwatê wan têkevê, dixwazin yanî Tirk tiştê wan gelek in. Ji aliyê rejêmê jî şirûtên nîzam jî pir in. Şirûtên nîzam jî gelek in û bilind in. Dibê heta bostek erdê me hebe. Di bin destê Tirka de em qebûl nakin em ey ey sulh û ey kar û ey tişt pêr bikin. Çilo erdê me bin destî wan bin û çilo em ê em ê guftugoya bikin, çilo em ê karibin tişta çareser bikin. Ez dibêjim cardî jî tekezî li ser tê kirin ino meselê Iraqî la di navêna Iraqî la di pêşiya vî karê Tirk û û û Sûrî de yanî rijêma Tirkî û rijêma Sûrî de Welew welew girûs di meselê de ne, welew no heta Îranî îro ana Îranî dibezin tirsin gi ew ne tê de bin, ditirsin gi ew ne di vê meselê de bin yan ew dûr bibin û mesleha Tirkayî jî gi Îranî hinkî destê wan dûr bibe û heta hedekî welew Rûs û Îranî jî îro ana gelkî cebir xweş dikin û alîkariya bi hev re dikin jî cardî jî mesleha Rûsayî gi no destê Îraniya tê de. Lê Îran gelkî cihdekî dike mezin û ew jî derbas wek astana zaid rijêmê, rijêma Sûriye lê ji bîr dikin û rola rola Amerîkan e. Amerîkan îro ne di bala wan de yî derkevin ji meselê Şerqê Furat. Heta belkî niyetek heye ew ew rexbetek ew tewecuhek heye cem Amerîkan e. Mesela Rojhilatî Ferat û Rojavayî Ferat karekî hevbeş karekî bikin bi hev re tiştekî bikin. Ez dibêjim Ereqîlê a rijêmê û a Tirka gelek in re mîn û dewra Rûsa ji em ê ji Tirka gelek tiştê xwestin. Amerîka rola wan îro bêtir Em ê behsa rola Amerîka bikin birêz Beşar lê eger em behsa guhertin û bandorên vê nêzîkbûn û van pêşveçûnên nêzîkbûnê navbera Tirkiye û rejîma Sûriyê de Bi van pêşveçûnan çi guhertin ji rûyê siyasî ve di krîza Sûrî de dirust bûye? Mesela mesela mesarê Astana mesarê Astana nabe mesare nabe bedîl ji mesarê dewlî re. Mumkin heta heger bi serî bibe jî wê hilûnî terqî'î tiştin bibin lê ag Amerîkan pê digirên û a Meclis el Emin û Umam Mutehîde û Mujtemeyê Dewlî Ew ê ino a li gorî mesarê dewlî ê li gor li gor biryara 2254, li gor mecaiya Cinêf yek, li gorî vê hîn jî Amerîkana texelî jê nekirine, Mujtemeyê Dewlî Îtîhad Ewropî heta yanî ew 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 tehalifa dewlî yanî texelî ji vê meselê nekirine û Amerîkan îro cardin cardin cardî ji nuh de di heta têkiliya bi muaredê re muaredê Hinek mesail belkî kêmayê wê hebin tesîh bikin, belkî meseleyê wan hebin. Ez dibêjim ji him ji alî Qesedê dijî, him ji alî muaridê dijî di îro de li cem Amerîkana bedîlê wan tune hetanî ku bedîl peyda nik texel nayê bikin, texeliyê ji wan bikin ne ji Qesedê û ne ji muaridê. Yanî tevî ne razî ne ji muarida eskerî û a bi heta a siyasî jî îla heddin ma, lakin tevî wê jî îro Amerîkan dibînin bedîlê wan Li ser erdê tune loma texeliyê ji wan nakir û bêtir jî qesedê quweteke jêr lazim yanî û li gor malûmat agahiyek derdikevin jî ino heta Amerîkan bi Tirka re meseleyê mesîrê qesedê jî behs dike ino hûn çima ji vê quwetê ditirsin û çima hesaba dikin xasen wextê kana ev quwet. Sûrî be a Kurdê Sûrî û Erebê Sûrî û Siryanê Sûrî be û bi nefs el weqt jî eger wextê em ê bên em ê bên meseleyê çareseriya ji bona Sûrî bikin Kurdê Sûrî bin yanî bi mena eno ev kewadirê ê Qendîlê û kewadirê ê ne Sûrî û nizam çi ev derkevin û mesela hinekî bihelhelên di vî îtîcahî de eno pê hinek rehetî jî bide Tirka û him ew jî karin berdewam karê xwe bikin. Baş. Birêz Beşar, wekû te xebitinê xwe de jî got ku Amerîka her car û car behs dike ku li dijî xweşkirina peywendiyan navbera Tirkiye û rejîma Sûriyê de jî Yekîtiya Ewropa jî îro careke din tekez kir li ser helwêsta xwe ku ne bi xweşkirina peywendiyan e bi rejîma Sûriyê re. Lê pirs di vir de gelo ji ber çi bi awayekî cidî rêgiriyê li xweşkirina peywendiyan nakin? Min fêm nekir kê ne awakî cidî kir. Amerîka û Yekîtiya Ewropa. Ya ne ez dibêjim bine li cem me, li cem me dê ne awakî cidî bes ez dibêjim stratejîya Amerîkî li gor nerîna min, li gor xwendina min jê re stratejîya Amerîkî baş firehî di herêmê de, di mentiqê dike ku ne tenê di Sûriyê de. Stratejîya Amerîkî pir firehî di heta di Iraq de, heta di Yemenê de, heta di van meselê, heta belkî di Libnan de ew û tehalfa dewlî bêtir Fransa Yanî karin rolek xwe û Sûrî de bi taybet yanî ez dibêjim stratejîya Amerîkî firey ye û loma jî giran dilive û loma jî ev yanî ne in wela ê min ez nabînim in wela ne ceddî ne ne nizam çi ne bes mumkin hinek meselê we bi ne bi lez dibin ne li gor ne li gor nerîna me û ne li gor daxwaza me ne bi wê lezê dibin ev ya rast e. Lê ez dibêjim cidiyet cidiyet li cem Amerîkana û meşrûeyê wê heye û ew ê rolek serekî jî di baweriya min de nêzîk ez dibêjim wê emûr ne xuya bikin li gor li gor xwendina xwe ez dibêjim li gor agahiyê hene û li gor em fev girê de em dibêjin nêzîk înşallah wê tiştî wê tiştî meqbûl wê tiştî siyasî nuh wê bên meydanê mimkin e xêra Sûrî tev da tê de mimkin e xêra miletê me jî dav de. Belê. Birêz Beşar, me behsa aliyê Tirkiyê kir. Eger em behsa aliyê rejîma Sûriyê jî bikin, em zanin ku rejîma Sûriyê jî hejmarek şert û mercan danîne. Rejîma Sûriyê bi vê nêzîkbûnê dê çi bi dest bixe? Ez dibêjim ji mesleha ev nêzîkbûna Tirka û rejîmê ji mesleha Sûrî, nîzamê Sûrî û ji mesleha Tirkayê jî bêguman Lê ew xwe li meseleyê giran dike û ew îtîbar dike ino Tirk belkî dikim şiklekî tektîkî ji bona heta bigihê întîxabatê wan. Loma ew jî xwe giran dike ser amilê zemen. Ew heta carna belkî deng jî ji cem wan derdikevin ino em ê bihêlin piştî întîxabata ka hela ev cidiyet wê hebî ya na ya heger Erdogan be em binerin ka wê ev cidiyet hebe heger ne Erdogan be ê li dû ka wê ev tiştek ji vî rengî hebe. Umûmen wextê gi tetbîa bi nîzam re xasten Tirk û nîzamê Sûrî, wextê ne mubarekak Amerîkî û Ewropî be û mujtemeyê dewlî ez dibêjim wê tu wê tu encamê xweşik nedê û ew ê gelek ereqîlê wê jî hebin û mumkin e têkev warê tektîkî jî bi nisbetî Tirka ne ino tiştekî stratejî bi ji wan re xasten ino ew îro li ber întîxabatan dixwazin miletê xwe dixwazin xelkê xwe dixwazin heta muarada xwe razî bikin. Baş. Gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Beşar Emîn, endamê Polîtbûroya Parta Demokrata Kurdistan Sûriye li ser şiroveyên ku te dane me.